Belê temaşevanên birêz li ser encamdana xwenîşandanên piştevanîkirinê ji PKK'ê re li navçeyên Rojavayê Kurdistanê yên di bin kontrola PYD û QSD'ê vê babetê li gel mêvanê xwe yasanasê Doktor Mihemed Cim'an gotobêj dikim ji neroj tevlî me dibe. Doktor hevdema te baş be. Wek hûn hat raporta me jî dihat di çend hefteyên derbasbûyî de xwenîşandanên piştevanîkirinê ji PKK'ê re li navçeyên di bin kontrola PYD û QSD'ê têne encamdan yan jî hatine encamdan. Destpêkê çiroveya te li ser van xwenîşandanan çi ye? Gelek spas. Serçava. Roj baş ji we re û ji guhdarên we re. Bi rastî şiroveya min ew e ku helbet gelek tişt in. Ez karim sê tişta bibêjim. Ku yek bêli dike a nuqta her girîng ku diyar dikin ku PYD û hêzên wan li dorê wan ku ciwanê şoreşger bin, ku qesede bi xwe be, ku ew parçak nê qetadin ji PKK. Ew yek a didiyan ku ew yanî çi li kê derê tiştek çê dibe wekî li Sincarê şerê PKK tê kirin dikeve erdekî teng ewana wê piştgiriya PKK bikin û siyaseta wan. A sisiya jî ku îro diyar dibe ku ew kar û guftugone çê dibûn bi ENKS'ê re ku şeklê îdarê bibe şeklekî kurdî bi ENKS'ê re diyar e aşkere dikin ku bi dûrî wê vî karî kevin. Ez karim va her sê nuqta niha bêjim. Birêz, ji xwe ew aliyê ku serpiriştiya van xwenîşandanên piştevanîkirinê ji PKK'ê re dikin, Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Faşîst e. Navçeyên Kurdî di bin kontrola PYD û QSD'ê de ye. Yanî dema ku ciwanên şoreşger bêjin serpiriştiya û îşrafa van xwenîşandanan dikin. Ev çi wateyek jêr heye, nîşana çi ye, gelo kî desthilatdar e li Rojavayê Kurdistanê li gorî nerîna te? Rast e, helbet ev ciwanên şoreşger ku bûne bu'bu'eke di mantiqê de, ku bûne wekî cismekî xerîb e, hinek dibêjin kî ne, hinek dibêjin ku hatine çawa tenzîm bine, çi tenzîm e, çi. Grûpeke xort ne, mêjî hatine şuştine, î ku qasirîn in, î ku bi rastî nexwendî ne, nezan in, tiştek wekî mêjiyekî wan tiştek xistine serî wan e ku yanî tabi'en bêşek girêdayîne PKK'ê de. Ne tiştekî ji dinyake din û xerîb û ji natihata anîne dayîne xistine ser vî erdî ye. Xortê me ne dîsa kesê nezan, nexwendî, Nêjî wan hatiye şuştine tabi'e PKK ne, dixwazin bi uslûbekî kevnî, nexweşî, dijwarî, tûj li dijî tevgera kurdî bi vî hawî xwedî kirine, vî hawî wana terbiye dikin. Perwerda ku qal dikin û behs dikin car caran di medya xwe de helbet mesele va ye. Yanî perwerdekirin mana xwe tu fêr bibî ji ba xorta re erê divê tu qewîn bî, xurt bî, bikujî. Her kesî ku li dijî fikra wan, bîr û baweriya wan ya jî her yekî ku got ez doza Kurd dikim bi şeklekî wekî netewî, Kurdistanî, yeketiya Kurd ya yekbûna miletê Kurd wekî hemû corey û fikr û bîr û baweriya xwe dibe li dijî wan. Yanî a ev komîta, ev grûpa bi rastî jî dîsa careke din bi kurtî bêjim tabi'e PKK ye, ew îdare dikin, dibe ew wekî rim e di destî wan de ku her wextê gerek bû dibe wan bişuxilîne dijî miletê Kurd. Baş birêz ji xwe Amerîka hewl dide dixwaze ku hem PYD hem QSD ji PKK veqetîne cuda bike. Yanî dema ku xwenîşandanên bi vî rengî li navçeyên di bin kontrola QSD û PYD bi xwe de tên encamdan, QSD çi nameyek ji Amerîka bi xwe rişand? Eynî wilo ye, rast e. Ew pirseke gelek di cî de û bi rastî girîng e jî ku merî ji xelkê xwe re, miletê xwe re diyar bike. Yanî îro dewleteke weke Amerîka fersendek û îmkaniyake wilo bi destî miletê Kurd ketiye ku tim caran çê nabe. Ti cara çê nabe. Yanî rast e miletê Kurd deheya dan û qurbanî gelek dan li dijî DAIŞ. Lê piştî wî şerî îro fersendek û îmkaniyek çêbû taybet Rojavayê Kurdistanê re ku kanibe Emrîka hat û derdestek dike, alîkariya dike. Yek ji wan alîkariyan e ku dixwaze refên Kurd bi yek bê. Ha vê carê nuqte di wir de ye ku evana ji bo ji Emrîka re bibêjin, taban yek ji daxwazên Emrîka helbet ku pkk destê xwe vekişîne, destê xwe bikişîne, pêwendiyê xwe, elaqatê xwe bi wê rengê rêkxistinî girêdayî bi PYD re jê derkeve. Ew dixwazin bi Emrîka re bibêjin ku em naxwazin vî karî, em PKKlî ne, em tevgera me û bîr û baweriyê me erê na, em PKK ne. Bi rastî jî helbet wê fersendê ji destê miletê Kurd wenda dike. Yanî fersendeke bi rastî jî dîrokî ye ji miletê Kurd re ku îro kanibe hebûna Emrîka li wê derkê jê qezencekê bike. Lê diyar e ku ev tevgera, ev bîr û baweriyana naxwazin faydakê ji vê hebûnê bikin li her ciyê jî ye, li her derê jî. Birêz, yanî em li ser encamên van xwenîşandanan bisekin. Bi nerîna te encamên van xwenîşandanan li ser deverên Kurdî wê çi bin? Yanî heta çi radeyekê ev xwenîşandan wê xirabiyê bi ser deverê dibîne? Bêşek, bêşek encamê wê yanî baweriya min tiştekî baş jê re nayê. Ev yek alîkî ye. Lê tiştê ku kambaxiyê ku çêdibe yek jê ku vî miletî bi rastî bi rengê tund û tûj û Ro ne ne zanebûn bi vî miletî berî wan bi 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 vî islûbî kar dî, ev yek helbet doza tê rewa bi rengekî şeklekî di diyar bû. A di de ku te diyar dike ku tu li dijî Mesela dewletê cîranî dijî meslehata wanî di xeterî li ser wan a ji ber grûp ne yanî merî vîdeo ne dibînê bi rastî jê ditirsê tu li vîdeo dinêrî tu jê ditirsî vê carê helbet ew hicet yanî dewlet wekî Tirkiya wekî muarede wekî nîzam dibînin helbet qebûl nakin vî şekilî helbet tişt ne dijî hene wê Tu grûpeke çê dikî ku wê rastî dijîtiya miletê Kurd dike, dijîtiya Başûr dike, dijîtiya hebûna vî miletî dike ku bi rastî jî mantiqe gerek e. Yanî tiştek heye mesela wekî normal ku îro tebî di halê tebîî de ku îdara bixwaze Bi ser keve, di planê xwe de, di karê xwe de divê îstîqrar pêk bîne, divê eman ji xelkê re bîne, divê tu xwarinê, divê tu tiştê pêwîst ji milet re temîn bikî û a her girîng ku yanî çi bi îstîqrar di mentiqê de çêbê. Milet eva kara bi xwe helbet tevliheviyê çêdike, îstîqrarê nayîne. Ji ber wê hawî tu şansekî wenda dikî ku dinya ew planê meselen ku îro difikirin Emrîka ew xutaka xwe daniye ji bo mesela îstîsmar di mentiqeyê de. Baş e ku wextê ku tu yanî tu navçe eman tê de çê nekî, rehetiyê tê de çê nekî ma çawa we xelk were mentiqeyê te de îstîsmar bike? Meselen, meselen ez nimûnake biçûk bêjim, yanî wextê yek di dukana Baş yanî tu çawa li li vê biryara Amerîkî Wezareta Gencîniya Amerîka tu dibîne te behsa vê xalê kirin dixwazin li ser bisekinin. Yanî nerîna te li ser çi gelo wê PYD Qesedê yan jî PKK wê bihêle ku xelkên Rojavayê Kurdistanê sûdê ji vê biryarê bibînin derbarî weberhênanê îstîsmarê? Yek jê Emrîka negotiye te dît gelek di îlamê wan de û li derê din û xelkê ê tişkekî mutefail dibêjin ku Emrîka kê were rojhilatî nav lêk de helbet rojhilatê Firat kê alîkarî bike na na û sed carî na qerara Emrîkiya ne bi vî rengî ye. Emrîkiya gotiye em e. Yanî rê îstîsmara vekin, kesê ku dixwazin herin kar bikin, cihên ku piştî DAIŞ xerab kirî mana xwe, mana xwe ne mesela mesela Kurd in, ne mesela menatiqê Kurdî ye, ne Rojava ye, menat li kê derê be ji Emrîka re eyn wilo ne diyar kiriye tiştekî Kurdî yanî belkî cihane dest Tirkiyê de be, cihane dest muarede de be belkî cihane dest wan de be yanî ew yek a didiyan Yanî qesda min ev wê nuqta biryara Emrîka a girîng jî di wir de ku bi rastî ku aşitî û tevahî ku çê nebe, emin çê nebe ti caran ne milet ne ew fayde nakin ji vê qerara Emrîka. Yanî ew hevkariyê bi Emrîka re nakin. Yanî ku dukaneke min hebe, ez dukana Baş yanî ji ber çi Wezareta Gencîniya Amerîka bi taybetî ev dem hilbijart ji vê biryarê re doktor? Çima niha ev biryar derxist? Baweriya me niha gelek tişt hene. Niha yek jî yek jî helbet netîca şerê Belkî tesîrat hene ê Rûsya û Emrîka, Rûsya bibûre li Ukrayna û dû re dixwazin çîşkekî belkî yanî hevkariya ke bi Tirkiyê re bikin îstiqrarek baş, wed'ekî rehet di mentiqê de çêbe û a tiştê dijî ku van mentiqa ku hate wêrankirin belkî îmkaniyake bi vî miletî din ku kanin ev mileta çikekî Bijî tebîî dernekeve, nerive, nebe sebeba yanî xerabûnê zêde. Ana dizîn dest pê kirine. Helbet netîce birçîbûne yanî. Welatê têr, miletî têr narê dizî nake. Helbet ew netîceyê vê carê dizîne fewdake çê dike, kuştinê çê dike, netevahiyê çê dike, qanûn ji dest wan difilite. Ev helbet gelek ez bêjim sebebê ku Emrîka dixwaze îstiqrareke, rehetiyake ji vî miletî de vê mentiqê de çê bike lê ew ew hevkariya ew awa ew têgihîştina baweriya min tune ji alî rêveberiyê de. Belê, ji Nerwic yasanas Doktor Mihemed Cum'an li gel me bû zor spas li ser amadebûna te û axaftinên te.